Wezîrê Derveyê Rûsyê di Kongrekî Rojnamavanî de rexne li biryarên Serokê Amerîka kir û dibêje ew nikarin bi wan re kar bikin. Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergî Lavrov got ku ew nikarin hemahengiyê bi Amerîka re bikin derbarê rewşa Sûriyê ji ber ku Serokê Amerîka Donald Trump rojekî dibêje wê ew ê ji Rojavayê Kurdistanê vekişin û roja dî dibêje wê ew ê vegerin. Wezîrê Derveyê Rûsyê derbarê hebûna Amerîka li ser xaka Kurdistana Sûriyê got ku ew yek dijî yasayên navdewletî ye. Herwiha Sergî Lavrov berawerdî di navbera biryarên Rûsya bi Amerîka re kir û got Rûsya di roja 22 Cotmeha Bûrî gihişt rêkeftinek li gel welatê Tirkiyê û biryarên wê rêkeftinê zelal bûn û hemû xalên wê hatine bicîkirin. Lê biryara Serokê Amerîka ya vekişana hêzên wî ji Rojavayê Kurdistanê nezelal e û belge jî ew e ku carek din biryara vegerandinê ragihand. Herwiha Lavrov got ku eger heye siba careke din ew ji Rojavayê Kurdistanê vekişin. Piştî biryara Serokê Amerîka Donald Trump ya ji nişkî ve derbarê vekişana hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê, welatê Tirkiye dest bi operasyona xwe ya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê kir û ew yek tevlîheviyek di rewşa siyasî de durist kir û nexşeya Rojavayê Kurdistanê hat guhertin, bi taybetî piştî vegera rejîma Sûriyê û rêkeftinên welatê Tirkiyê bi her yek ji welatên Amerîka û Rûsya re ji bo avakirina devereke aram wekû Tirkiye nav li wê dike li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ku derencama wan tevgerên dawiyê de deverên Kurdî hatine dabeşkirin di navbera wan de.